ئێمە دەمانەوێت لەگەڵ بەغدا ڕێککەوتنمان هەبێت. هەرێم ئامادە لەگەڵ بەغدا لافاتنە بکات. وەزیرê Petula Iraqê kivanekî bû gelalekirina lafatina kanû pêşînar diketin û tekez diketin ji wê yekê ku êdî ew yeke dewî hatiye Bexda Petula Kerkûkê bêbê beramber bidete destê Herêma Kurdistanê. Dê serûbenda berheviyên artêşa Iraqê û hêzên pêşmerge bû kontrolkirina Mosul lê destê Daeş behskirina nêzîkbûna herêmê Bexda li hemû demekî zêdetir bûye cihê behs û xwastan. Hindek raportê navdewletî amaja pêkê dikin. Emerîkî dê bizava wêkê dine Bexda û Hewlêr li hev nêzik bikin. Heya ku berhingarbûna metirsiya Daeş û metirsiya herifîna dereyê lê rêya devînkirina alîkariya û qerza dereyê bu her du aliyan. Dê vî serûbendî de jî Adil Abdulmehdi wezîrê Petula Iraqê li rêka sergûtareka rojnamaxwe El Edale nivîsiye û pêşniyar diketin li cihê lafatina sedê hevdê navbûca Iraqê Herêm û Bexda li ser lafatina kanû bi hev re bû zalbûn bi ser arîşiyan paradan bi Herêma Kurdistanê lêgel durustbûna arîşan lê bihayan û daketin û bilimbûna rêjeya şandinê lafatinê bikin. Bi nêrîna wezîrê Petula Iraqê bû geştin bi vê lafatinê û derçûn lê rastandin lê dûr dûseya Petulê çendîn tişt pêtîvîna ji wan jî zanîna rêja akincên herêmê, zanîna mîkanîzm bû beşdarîkirin jê xercên siyadî û hakîme, danana mîkanîzmekê lê deverên cihê nakok bi taybet Kerkûkê, serweriya desthilat lê serederîkirina derekî, beşdarîkirina hindek kert û berjewendin lê lafatinê wekû elektrîk û parzîngeh û gaza siruştî û stemenî û geşt û guzar û şahisteyên kompaniyan lêgel pabendiyên derekîn Iraqê. Abdulmehdi ku bi êk ji dûstên nêzîkî Herêma Kurdistanê tê temaşakirin di nava şên Iraqê de dibêjtin zebarî nakokiyan eger bihayê Petulayê wekû sala 2014 da mabaya tenanet eger $6 jî bûn lafatina sedê hevdê Herêmê Bexda daşkestinê întin lê piştî herîfîna bihayê lê Bexda kêm kiriye û herêmê jî pêtîvî bi parê bûye ji ber vê yekê Petula kêmtir radestî Bexda kir û derencam lafatina navbera her du aliyan li Eylûla sala 2015 hat sekinandin. Wezîrê Petula Iraqê zala dike piştîkesin anîna lafatinê jî Bexda her rojane qasî 150,000 bermîlên petrolê li rêya kompanya Petula Bakur radestî herêmê kir bi hêviya destpêkirina danûstandinan û piştre ev qaseya bilind bû bû nêzîkî 300,000 bermîlan di rojekê de. Lê li ber wê yekê hikûmeta navend tenanet qasî zeviyên başûrê Kerkûkê jî wernegirt lê bendera Ceyhan neçar bû şandina Petrola Kerkûkê rabigirîtin bi taybet û mûçew şahisteyên dereyên kompanya Petula Bakur mehane 25 milyar dînarin ji bilî hindek xercî û têçûnên din. Bi nêrîna wezîrê Petula Iraqê bijardeya berdem Herêma Kurdistanê û Bexda vegerandine bo lafatina Petulayê û çêkirina derzû û kilînên sala 2015 ev jî çareseriya lezgîn û cihê razîbûna her du aliye û behsa wê yekê tê tekirin ji ber wê yekê herêmê pêşeng bû ya bê wê ne dê şerê Daeş û penadana milyûnehan aweran û rastî krîza derê bûye. Erkê wana wekû berpirs û welatî hemî bi zevên xwe bidin bi awayekê bilind astê berjewandiyan bû hemû Iraqîyan peyda bikin û yeketiya nişimanî xur bikin û çareseriyan bû arîşan bibînin nek alûz bikin.